Dem baş temaşevanên hêja dê bi awayekî rastûxwe ji Badînan Sat xelekeke nû ji bernameyê mohrkirin bo hewên hêja pêşkêş kim. Li vê xelekê de dîsan dê çendîn mijarên giring û germ û peywendî bi rewşa Êzidiyan ve êxne ber çav. Niha jî dê ber fçayê Şingalê veçin da pêk ve şervanekî Êzidî nas bikin ku bi revanî ji ax û xelkê xwe kirî li karîsata Şingalê û warê bab û bapîran çol nekirî. Seydo ma ji gundê Zoravayê ma sê 18 em man weka xortê di Êzidiya şervanê di Êzidiya man qat'ê pîrê ewran em bi seda xon man wî qat'ê pîrê ewran ber xwe sekinîn û me midafel axa xwe kir. Piştî î sê roja ez û eyal li nême de gelek rizîl bû zad nême de nema em mecbûr mal mevrezên me derkevtin mivriqê gohbel hate zeftkirin. Li wê kê de Dir'ê wan hate me bi ser me de girtin, wê je me du şehîd dan cemaetê me ê Mivriqê ê Gohbel. Em jê ser bûn, me jî midafea wan kir heta me basî kir ê me li dê ji destê wan filitîn. Em weka xortê Êzidî, şervanê Êzidî em bi wî şerî re mişarik bûn. Piştî wê kê dîsa erzaqê me nema meş bûn, man ma me ço seytera Zoravayê me zeft kir. Ez bêjim lê zînga a çê rojî Zorava li destê me de bû, erzaqê tê de meş miletê xwe çi wê re me serê xist. Piştî wê kê du roja ser me bû şer, şerekî dijwar ser Zoravayê çêbû û teyarê lê neda em mecbûr man dîsa me Zorava me berda. Piştî wê kê dîsa em zivirîna Zêrwa û ber pîrê ewra. Li wê kê de dîsa hatine me li ba mala Gurmî şer çêbû ew der jî ji me birin. Ba Xilêv jî hatin ba Xilêvê jî ba ba Xilêv jî me berda wir jî me du şehîd dan li ba Xilêvê. Piştî wê kê hatine me dîsa li Zêrwa em mecbûr man zan nema nêv aîlê de me aîlê me me gihand heta ber Şerfedî û li ber Şerfedî re xelas bû. Ew weka şervanê Êzîdiya herim man û vegerhan cihê xwe dîsa her me şerê xwe kir. Piştî wê kê em bêjin li xerabê tîrare wedî dest pê kir. Xerabê tîrare hatin gelek qeweteke wan e zêde hat. Wê ca milet himişkî şervanê Êzîdxan himişkî seranserî çiwayê Şingalê li gihanê yek û di tîrê dûr himişka midafea axa xwe kir û wî qat'ê mêrka kir. Piştî wê kê wedî piştî 18 12 wedî rê hate vekirin piştî wê kê em weka şervanê hêza parastina Êzîdxan em hatin navkirin û gihanê yek û tîrê me qewetik çêkir bi navê hêza parastina Êzîdxan ser van xort û qîçê xwe. Xortê Êzîdiya de heta min sax in em sê heşt ji bîr nekin. Em dayik û xwişkê xwe min ji bîr nekin, em namûsa xwe di ber çavê xwe deynîn, em bibin qewetik, em bibin tifaqek, em Êzîdxana xwe ji bîr nekin. Em. Belê temaşevanên hêja her li Şingalê bi rêya telefonê hevkarê me Mirad Xaltî digel me de ye. Mirad şev baş. Şev baş, serçava şeva te û hemû bînerên Badîran şad bi xêr û xweşî be. Belê Mirad heke tu ji me re behs bikî rewşa Şingalê çawa ye, çi şer li wir qewimîne, rewşa aware çawa ye fermo. Belê Birayê Elî destpêkê em bînina ziman. Nihanekê em bêjin kar û barê ceşna Şêx Beratê tê kirin. Em vê îdê û vê şevê lê xelkê xwinê em bêjin miletê me yê feqîr li serê çiyayê Şingalê em ceşna wan pîrozî dikin. Em derbasî milê eskerî bibin. Heta nihanekê di milê navenda bajarê Şingalê de têta bombebarankirin bi rastî û netirsiyek heta niha li ser navenda bajarê Şingalê heye. Ji aliyê dijî aliyê Midîban jî çend care DAIŞ hewl daye êrîş bike û bi dest bigire. De ji derbarê milet de em karin bêjin miletê got nihanekê vedigerê bi rastî yanî gelekî pirsgirêkê jiyanî hene di aliyê xizmetê de li aliyê kehrebê de kehreba got heyî jî lê milê şemal em bêjin ji Xanesorê bigire hetanekî bi duhla û herdan ew kehreb cidayî ampolekê gulopekê naşixulînê. Û ji aliyê avê de jî yanî kêmasî hene. Xizmeteka kêm tê kirin ji bo awareyê serê Çiyayê Şingalê. Di aliyê dî de jî gelek partiyên siyasî rêgirtinê li ber milet digirin ji aliyê erzaq ve ji aliyê xizmeta ku tê kirin ew rê lê tê ber girtin. Nahêlin ku xizmeteke jî ew xizmeta kêm jî jê re bê kirin. Yanî em karin vê bi kurtasî bêjin, nakokiyên navbera rêxistinên siyasî li serê Çiyayê Şingalê de miletê me dibe qurbanî û zerera vê çendê dibe. Belê Mirad heke em pirsyar bikin dayxistina Me'berê Sêmalka ew ê nêvbîna Rojava û Herêma Kurdistanê çi fişar li ser awarên Şingalê û xelkê Şingalê dirust kiriye ka nahêlin kel û pelên xwarinê û ew derbasî wî milî bibin çi fişar li ser xelkê Şingalê dirust kiriye bihayê kel û pelan çawa ye? Bi rastî yanî ev pirsgirêkeka herî mezin e. Keç aliyê sihêla va nihanekê Rêgirtinek li ber aliyê Şingalê ve tê girtin. Ji ber nakokiyên siyasî li navbera partiyên siyasî de ji aliyê dijî em bêjin aliyê Sêmalka nêvbera Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê rêgirtinek li wir jî heye. Yanî tiştê em karin bêjin derbasî Rojavayê Kurdistanê bû ji aliyên Ê rêxistinê Rojava re dihatin arîkarî bo Şingalê. Ji derê Sihêla jî re yanî tiştê kel û pelê ku dihatin çiyayê Şingalê pêwîstiyê miletê jiyanî ew pêwîstî bi rastî nihanekê kêm bûne û em dikarin bêjin nahêlin ku derbas jî bibin, nahêlin derbas jî bibin ji ber vê çendê yanî tiştê xwarinê û ew kêm bûye û a diduê Em hem bêjin bihayê wan jî giran bûye. Yanî miletekî penaber ku rê lê bê girtin û nehêlibin derbas bibê bi ê derbas jî dibê bi qîmetekî biha tête firohtin. Yanî miletê me li vî alî de her gel zererê li dê, milet zererê li dê. Belê Mirad Xaltî hevkarê me spas ke Ev pêzanîn û ev zanyarî te êxistina berçav û hêvîdar in ku cihên peywendîdar jî guh lê bikin û xwe li arişên xelkê bikine xwedan bi taybetî jî xelkê Şingalê. Belê temaşevan hêja niha jî bîhnvedan e ku dê morkirin berdewam bê û me mîhvanek jî heye. Gelo li destpêka karesata Şingalê de li gundê Koço çi tawanên dijî mirovatiyê hatine encam dan? Erê akinciyên gundê Koço çend bûn? Dema DAIŞ dest bi ser wî gundê Êzidî nişîn de girtî, çend kuştîne û revandîne û ji ber çi tawanên dijî mirovayetiyê derheqa welatiyên sivîl û bêgunah encam dan? Aya heger hikûmeta Iraqê û ya herêmê bi erkê xwe rabûban li Şingalê û li hawara xelkê çûbana warê Koço wê hatba vemirandin û axa wî bi xwîna zarokên Êzidî wê hatba avdayîn, dê van pirsyara û gelek pirsyarên dî jî ji mîhvanên xwe yî hêja kin. Li nava stodyê bernama morkirin yek ji rizgarbûyên destê DAIŞ ji xelkê Koço mîhvanê me ye kak Kiçê tu bi xêr hatî. Erê serçava. Ez gelekî sopasiya bernamecê we dikim û qenatê Badînan û vê daxwazkirina we ez daxwazkirî min qenat û hemû kadirê bernamec. gelekî Belê em spasiya te dikin ke tu îro hatî û te bûye mîvanê me û te bernameyê me bi rewş kiriye. Kek kiçê birê kiçê me raportek heye dê pêk ve bînin û dûran dê ên de çîroka te bizanibin û tu çîroka xwe bijî de hemû dinya jî guh li çîroka te bê. Belê temaşevanên hêja hevkarê me Ekrem Derwêş raportek li ser karîsata Şingalê re berhev kiriye da pêk ve bibînin û dûran dê guh li çîroka kiçê kin. Li sêyî heştî 2014 piştî ku teroristên DAIŞ Şingal kontrol kirî û bi hezaran jî xelkê Şingalê bûyîne qurbanî û bi hezaratan aware bûyîn, li wî demî gundê Koço hat bo dûrpêçkirin ji lê DAIŞ ve û piştî çendîn rojan ji dagirkirina Şingalê teroristên DAIŞ komkujiyên mezin li gundê Koço kirin. Lewra awarên Şingalê bi karesateke nav karesatê didene diyarkirin û dibêjin pêtiviyê ji hikûmeta herêmê û Bexdayê harîkariya xelkê Koço bikin yên ku jin destê DAIŞ hatine rizgarkirin û niha di nav kampan de jiyana xwe diborînin. Gelek tehde li Êzîdiya hate kirin, keçikê di wan hatine girtin, jinê di wan hatine girtin, malê wan wêran bû, hemû tiştî bi hesab e. Bes bi Xwedê Karîta Koço ew ji hemûka mêztir bû. Karîta Koço zilamek nema, hindek di seha lê dikevê taliyê ji destê wan bi diravê êke kom kirîn, li parsê geriyayên kom kirîn felitîn. Ew jî wê li vê derê di awareyî ne li van çadiran ê li van kempayî ne. Em hêvîdar in Ji Xwedê û ji hikûmeta eqlîm û ji hikûmeta merkezî û çi destgehê karibê destê xêrê bigehîniyê harîkariya wan bike ji me yê dî bîtir. Rastî tiştê me diviya me diviya çi şingar re bikin bi tirîn ji xelkê Koço re bikin. Xelkê Koço yanî karsap ku serê Koço hatî bi serê kesî nehat. Karseka mezin bû keç û jin birên, zilam hemû kuştin. Heta vêga gelek jî di windayî ne kes nizanît. Û heta vêga gundê Koço bi xwe nehatiye herrandin. Yanî 10 kîlometra Şingal wir ve ye, ev du sal e Şingal birîne. Hişta gundê Koço nebirîne. Kes nizane niha çend kuştî li wê derê me, cêrê kam li wê derê ne. Gelek di kuştî ne, gelek di windayî ne. Bi rastî me divî bes carê gundê Koço birbana û xelkê zanîba ev kitê dike ji Koço felitîn. Hezaretî de hatine kuştin hinek mala xêr kesek felitiye. Xelkê Şingalê sererayî ew ê zilm û zordariya bi serê wan de hatî û jiyaneke pir zehmet di nava kampa de derbas dikin, lê bi hêvî omêd in ku gundê Koço bête rizgarkirin da ku xelkê ewî gundî li nav gorên bi kom li kes û karên xwe bigerên û li goristanên xwe veşêrin. Gundê Koço gelek tahde lê kirin û tahdeke geleke zor e mezin bi serê gundê Koço kirin û Xelkê ê qibletê, xelkê wî alî çayê Şingalê gelek tab û ew dane ber û zehmet û ew xelkê wî alî çayê Şingalê gelek jê çûn û gelek keçik û jin winda bûn li wî alî. 38 2014 rojeke reş e di mêjoya mirovatiyê de ji ber ku di vê rojê de karesateke hera mezin dijî mirovatiyê li Şingalê hate kirin. Bûye egerê wê çendê ku bi hezarate ji xelkê Şingalê bûyne qurbanî. Taybet jî li devereke wekû Koço nav û dengê wê li cîhanê vede ji ber ku komkujiyên li wê derekê hatîne encamdan li çû cîhan ew komkujiyên nehatibûne kirin. Lewra awarên di nava kampa de li Duhokê daxwaz dikin ku hikûmeta Iraqê yan jî ya herêmê harîkariya awarên gundê Koço bitir ji hemû awara bikin. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan ser taybet bo bernamê mor kirin. Belê hevalê keçê, tu yek ji wan welatiyên xelkê gundê Koçoyî ji wan komkujiyên dijî xelkê Koço hatîne encamdan. Dema DAIŞ dest bi ser Şingal de girtî çi li gundê Koço qewimî? Birayê Elî em gundê Koço dizanî teqrîba 30 kîlometrê ke zilam riya çe 30 kîlometrî dûrî Şingal. Şer çêbû te dî li Girzerek û Tilezêr û Tilbina şer çêbû saet teqrîba di doy bişêvê heta berberê sibehê. Em gundê Koço Perzanî em jî Şingalê dûrin teqrîba 30 kîlometrî. Xwedê alemek revî bi rastî em em pî hîç pî nehesiyan û me got qey tiştek nîne bi rastî. Heta bûye sibeh. Sibehîn gelekî vica dizanî gundê Koço li nêva gundê di Ereba de ew gundê di Ereba demê DAIŞ û misada DAIŞ dikin. Hawê dorî ma gundê di Ereba bûn ew gundê di Ereba ew hema ew DAIŞ bû. Gelek ji gundê Koço revîn roja berî. Teqrîba teqrîba 200 mirovî ji gundê Koço revî roja berî. Bes negehiştine derekê li Şingal DAIŞ Şingal berin. Wextê gehiştine Şingal teqrîba 140 50 mirovî jin û zilam û zaro û keç li Şingal hatine girtin. Birine Tilefer. Wextê xeber ji me re hat gotin ev êsîr kirin û birin vêca Partizanî manewiyatên me jî da hatin û me yanî me got biçin jî me bigirin mam li gund de man muhasir man. Û li wê yanî li xilala wan saeta de kurmamekî me jî lofa kuştin. Yanî piştî ilmê wî jî ji me re hat û ew ê êsîr jî ew êsîr kirin û ji dimnê wan aîlêt ke êsîr kirîn çar aîlêt birayê min êsîr kirin li Şingal. Ew revî bûne Şingal hemû êsîr kirin. Mêr hemû li me ba meqbera qinî mêr hemû kuştin. Mêr û şebab kuştin. Heta hemrê 10 salî jî kuştin. Û jin û keç û zaro birine Tilefer. Dinya Musa man bi rastî me nikarî me me nikarî helaka dî bikin em Hûn çend roja li DAIŞ kengê hata ba we hûn çend roja roja ewil bû roja siyê heşt bû roja siyê heşt teqrîba saet 10 mezinê me jî Ehmed Caso gelek mihawele kirin bi hevala ve van şiyûxa ve em çi bikin em çi nekin em mihasir man gotin tiştek nîne DAIŞ wan şiyûxa got DAIŞ wê esir em ê êne ba wa tiştek nîne li ser wa bes elemekê raye elemeke spî ragne ser xaniyê xwe û silahê xwe biselimînin DAIŞ ev ew şiyûxê di Ereba bi DAIŞ re ew dibîjne ma got em ê wan re ên û bilfiil teqrîba saet sisê esir sisê çarê esir DAIŞ hatine ba ma ma hemû elemê spî pa yanî heleke ma dîn nema ma elemê spî rakirine ser xaniya û me silahê xwe hemû birin ba mala muxtar ba mala mezinê xwe ma silahê xwe hemû selimane DAIŞ. DAIŞ roja berî tiştek negote me bi rastî. Got tiştek li ser we nîne bes got got tiştek li ser we nîne bes got lazim e hûn bisilman bin. Piştî hingê teqrîba bi sê roja teqrîba bûne sê roj. Roja şeşî mehê DAIŞ dîsa hatin dîsa ew zilamê di Erebê di menteqê li pîre hatine gundê Koço got helek nîne got dîn dewlet dîn îslamî dewlet îslamiye got dînekî dî qebûl nak xêr dîn îslamî got ya hûn ê bisilman bin ya mê we kujî. Çendê mihawele kirin got ebed îlac nîne got lazim e hûn bisilman bin. Sê roj muhlet dan ku piştî sê roja em ê ên avêca mezinê me jî bi rastî got çê nabê meselen rojê de em hemû bisilman bikin û em dextekî li wan bikin û muhlê bidine me wan sê roj muhlet dane me got piştî sê roja got mê ên lazim e hûn hemû bisilman bin. Bi rastî gundê Koço hemû gelekî aciz bû jina mêr û zar û Gundê Hatimî jî me re mihasir mabû. Gundê Hatimî jî me re mihasir bû. Nefsa wan wê peyvê gotine gundê Hatimî jî. Got lazim e hûn hemû bisilman bin. Piştî hingê sê roja piştî mewed xelas bû teqrîba roja heşt ser navşêv yanî gundê Hatimî revî. Gundê Hatimî gundek mesen ney mezin bû û eded sukanê wan jî mesen ne gelek bûn bi nisba Koço û nîzîkî şar'ê bûn teqrîba sê çar kîlometre sê kîlometre teqrîba nîzîkî şar'a Şingal bûn wan karîn xwe xelas kin. Bes gundê Koço em gelek bi şer li gundê Koço de bûn teqrîba hezar roja karîtê 1200 zilam em li gundê Koço de bûn. Jin û mêr û zilam û zaro. 1200. Me nikarî bi rastî. Wekû do jî hawîrdorî me gundê di ereba bûn. Gundê Koço yanî hawîrdor gundê di ereba bûn. Me ji ber wan ereba me nikarî mesela em xwe qurtar kin em xwe xelas kin ah. Û erdê me jî erdekî edl bû mesela newal û ew nebûn em mesela misaedê bike cem tîra xelas bûn. Belê. Belê hevalê keçê da hevkarê me Qaîd Şingalî li ser hêla telefonê dawî jî wergirin û em dê berdewam bin li da tê çîroka xwe bi temamî ji me û temaşevana û hemû cîhanê re bijî. Qaîd Şingalî şev baş. Şev baş bira, şeva hemû kadir û karmandê di bernameyê Morkirin pîroz bê. Pêşer tiştekî bi navê Êzdanê mezin û dilovan bira ku temaşevanên bernameyê Morkirin şeva bixêr. Qayd heke tu ji me re Qayd heke tu ji me re behsa behs bikî ku li vê hefteyê de li Facebookê Êzidî de çi hebû rexne çi hebûn daxwazî çi hebûn çi hatîne kirin çi şand çûyne çi welatan ke tu ji me re behs bikî fermo. Birêz Elî komeke xala heye min vês amaje pê bidim. Berî her tiştekî di borîna nêzîkî du sala awarên Şingalê li nav xîveta de dinalin ji ber nebûna zorbeya pêdawîstiyê di jiyanê û berdewamiya nebûna kehrebê û di gor gotinya bi tiriya awaran ew rêxrawên nav dewletî bi erkê xwe ranabin êdî heta bûyna jî li gel wan kesên pêwîst nagirin. Dîsan malbatên revandiya hawara xwe têxina ber xwedan xêra ji ber komkirina para da ku kes û karên xwe rizgar kin. Piştî nemana para li nivîsîngeha karûbarên revandiya û neterxankirina mafê rizgarkiriya bi tir ji ne heyva ji aliyê wê nivîsîngehê ve û li rewşeke dijwar û nebaş de jiyana xwe diborînin. Ji aliyekî dî ve hatina Serokê Herêmê Mesûd Barzanî bo Pira Sihêla û kombûna wî li gel kadir û karmend û serokoz û fermandên Êzdî ser bi Partî Demokrasî Kurdistan ve û du merc li ber xelkê Şingalê danîn, Yekem, neqebûlkirina YPK û YPJ li ser axa Şingalê weke xelkê Şingalê bêjê ew yên xwe li sê heşt li axa Şingalê kirîne xwedan. Êdî ew jî qebûl nakin derkevin ji ber bi xwîna xwe çayê Şingalê kirîne. Duwem heger hat û nekişiyan dê pêşmerga ji Şingalê kêşim û bi her mercekî qebûl nakim, bûye dilgiraniya bi tiriya xelkê Şingalê û bi taybetî rojnamevan û roşenbîr û kesanên pispor li civaka Êzdî de û li mawê demekê de bûye tewerê yekê li malperên torê kolayekî de. Dîsan şandê Êzdî serperiştiya Hazim Tehsîn Beg kurê Mîrê Êzdiya ber welatên cîhanî li gel çendîn kadirên partî û nebirina yek gencî ango yek roşenbîrî genc bi tiriya çalakvan û çalakvanên Êzdî dilgiraniya xwe derbirandiye û bi çûniyeka yeklayî wesif kirîne. Her wisa xala dî jî kuştina gencê Êzdî Seîd Xwedê de li pêş çar pênc roja li ser destê pêşmergên Rojava ser bi Partî Demokratî Kurdistan ve li gundê Bîrqasim nêzîkî Komalgeha Xanesorê ve bûye pirsyareka bê welam ji aliyê berpirsava û çi dîvçûn li ser kuştina wî nehatîne danan, dîsan ew kesên bi vê tawanê rabûyîn nehatîne sizadan. Belê hevkarê me Qaîd Şingalî ji Dihokê te me re bû spas bo van pêzanîna. Belê hevalê keçê her bernameyê morkirin em giringê bi hemû babeta jî din. Wekû te dîtî û ji temaşevanan jî re hevkarê me Qaîd Şingalî jî ew pêzanîn û arîşên milet pir in. Heke tu Yanî piştî ke sê roj dayîne we û dîsa hatîne ba we çi gotine we û çi bû ke tu wê wê wî tabloyî ji temaşevana re bidiye ber çav? Piştî sê roja hatin gundê Hatimî revî hatine ba ma gotin ku ma ma bitaqe ji we re çêkiribûn ala esas em we bisilman bikin û em bitaqa bidine we Hûn di hur bin li dewle îslamiye kî dera hûn pîve biçin hûn di mesmûh in. Bes got wa îtîfaq xerab bû hûn ê revin û hûn bisilman nabin. Rabûn çi kirin? Rabûn heraset li dora me heraset zîde kirin. Ji dimnê nuqatê di wan di herasê mala muxtarê ma, mala mezinê ma ew kirine nuqteyekî şêt xwe û hawîrdorî gund kirine nuqteyê di herasetê. Û bi şêv û roj mistemir bi terembêla bi seyara li dora gund ve difetilîn û telqe beridan bi şêv ce alem ce bitirsê û zaro bitirsin. Bi rastî em gelekê gelekê aciz bûn. Yanî fetra Li fetra em mihasir bûyîn em gelekî aciz bûn û gundê di ereba jî meten me ji wan jî me nikarî bi cihekî de çin. Em man teqrîba heta heta roja panzdehî heyvî. Bi rastî mezinê me jî gelek gelek mihawele kirin, gelek mihawele kirin bi hikûmetê re, bi hikûmeta merkezî re, bi eqlîm re, bi dewleta re, bi heta bi Elmanya, bi Amerîka gelek mihawele kirin. Bi şiyûxê di eşayîra re. Belkî yek bê karibê harîkariya me bike û me xelas bike. Bes bi rastî kes kes me ve nehat bi rastî. Em man, mihasir man heta panzdeh mehî. Gotin ku em wan şiyûxê di ereba ku em îşelle em nahêlin te'da dînê li we bikin û em nahêlin yanî gelek te'dê li we bikin îşelle di şola dîn em nahêlin telbê li we bikin gelekî. Bi rastî em çixekê murtah bûn me got ma yanî me bi zora bisilman nekin. Em pî çixekê murtah bûn heta roja panzdeh mehê roja panzdeh mehê hatine mala muxtar hatine mala muxtarê gund gotinê ku saet teqrîba 11 saet 11 sibehê bû teqrîba. Şefer anîne gund. Ma nizanî şefer çira anîne gund. Şefer anîne gund hineka ji me got wê van riya qet ekin ev riyê meselenê turabî hineka ji me got wê satira çêkin li dora gund ma nizanî şeferê çira anîne bi rastî. Piştî hingê emîrê wan hata ba mezinê me gotê got wextê emîr hat teban ritlekî mezin se terembêl pîra hatin teqrîba sed terembêlî hatin dora gund tewiqandin kamil. Kamil dora gund tewiqandin bi silahên mezin, bi keysiya, bi doşka, bi silahên mezin bi zilama hawîrdorî gund tewiqandin û zilam yanî peyayî jî li dora gund hawîrdorî gund hebûn. Mesûlê wan got, emîrê wan Ebû Hemze gote mezinê me gotê gote Ehmed Caso got bila hemû bêne medresê. Çend gund hemû bêne medresê elasas wê me derêxin elasas Gotin ku em ê we weke fila kesê nevê bisilman bê mê we derêxin. Em hemû birine gund medreseyê de. Medresa di tebeq el şemalî gund de. Go êt seqet, êt şeht, êt pîr hemû kes nema li gund de. Em çûn wextê em çûn her yekî ji me derbas bû mobaylên me ji me sehibandin. Her yekî ji me derbas bû mobayl sehibandin êt keça û êt jina û êt mêra hemû. Mobayl hemû sehibandin. Keç û jin li waciha medresê li ba dereca li ba mexasila wan li wir hemû cemiandin û mêr li mimarra de li her du mimarra de hema mêr û jin li ba yek bes jin cida û mêr cida. Piştî hingê hatin di çend çenta an di çende sê çenta vê mezin anîn ku hecê dirav pî re heyî û zêr pî re heyî û çi tişt pî re heyî bigine çenta de û mistemsikato wê xwe jî Xwedê teqrîba du çente sê çente tijî zêr û dirav ji ba jina zêr birin heta guharkê zaroka guharkê zarokê kiçik jî. Piştî wê ew jî dirav û zêr û ew ji wan birin. Emîrê wan hat Emîrê wan hat Ebû Hemza got ka şêx banî Ehmed Caso kir. Ew Ehmed Caso hatin nêva jina û mêra. Nêva jina û mêra de sekinî. Got heçê ji we bivê bisilman bibê, bimînê li gundê xwe de û ser milkê xwe û mala xwe bila bimînê. Ê nevê me we derêxin. Ma kesî negot min vê, kesî ma hemû got me navê misilman bibin. Peyveke dî nepeyv. Yekî yekî Şingal, xelkê Şingal, Şingalî, kurmancê Şingal. Ewên Daişê yanî çi zimana peyvtên kî bûn? Ewê Daiş xelkê menteqê bûn. Kesî xerîb bi wan re nebû. Tilehferî bûn, mitêwta bûn, xatûnî bûn. Kurmancê Şingal nêv wan de hebûn lê yan yekî wan kurmancê Şingal wî jî terciman dij wan jina re bi kurdî got heçê ji we bivê bisilman bivê. Yanî kurdî tercüman yanî kurmancê Şingal. Me zanî kurmancê Şingal jî nêv wan de heyîn. Kesî qebûl nekir bisilman bî. Terembêr anîn seyara anîne ber derê ê medresê. Grûb grûb bi grûb mecmûa em mêr deranîn. Hinek mêr deranîne ber derê medresê û seyara swar kirin û birin. Di seyara çûn. Piştî hingê hatin em hinekê dî birin. Ez jî gil nêv wan de bûm nizanim terem seyara sisiyê bûn ne a çarê bûm rastî. Em jî barkin. Her hemlê seyarekê teqrîben min got 10 10 yanî ba me nehêj mirîn ba teqrîba 10 mirov bû rastî. Ew ê di berî me çûn. Min niz me nizanî ew kû de birin. Wextê em birin me dî ne şarê re çûn şareke çeşingal. Li pişt gund re fetilîn û bi riya piskê de çûn. Riya piskê de nêve me û piskê teqrîba kêlo nîvekê ye. Gundekî ereba ye. Gundê ereba. Wextê min wê rê de birin me dî ew ê li pîş me birîn bi terembêlê ew di rûniştîne me dî di rûniştîne û dora wan hîmayê hebû li ber wan bû. Li ba bustanekî şê digund. Ba bustanekî şê digund sîba Ebasê Qasim bû. Wextê min nêzîkî wan bûn satir bû seyarê nikarî çe ba wan. Em li ber satir de danîn ku ez serê ku bigehne hevalê xwe. Wextê min ji terembê re dahatin ema nêv lingê me remî kirin. Em em remî kirin em çûn gehiştine hevalê xwe. Wextê em gehiştine hevalê xwe gotine me xwe dirîj kir me xwe dirîj kir. Me xwe dirîj kir û yekî tsewiran di ser satir yekî tsewiran mobayl û ê dîm remî kirine bî keysya û rişaşa. Em teqrîba mecmûa me teqrîba çêlî heta 50 zilamî bû. Em hemû remî kirin. Bes wextê min ji gund derketîn min zanî wê ma kujin. Yani şexsekî qadê herezekî got ema ku bisilman mebin bisilman mebin hingê min zanî wê ma kujin bi rastî. Hocam remî kirin bi reşaşa û bî keysya û dora me perîzê ceh û genim jî dora me agir berdanî de. Dahûn yê mayê jî a. A agir berdane me. Bi rastî piştî agir berdane me û em remî kirin teyare hat. Teyare hate raserî me. Wextê teyare hat û dengê teyarê kirin bi rastî bi lez ketin çixekî. Berî çin bi werwerê jî ser serê me me heçiyê sax be meten telqeyek li ser serê wî datanî û çûn. Ja wan kesî mirî me bi rastî. Bin ve mam û hemû bin xwînê û laş bi ser me de ketin û Ew yên dîn ji wan ew ê her çêl yanî ew ên xelkê koço wên dîtirê mirovê te û Hemû biray biray min min çavê xwe vekir biray min î lal bû. Biray min î lal bû. Yanî muwalîdê wî teqrîba 50 bû. Î birîndar bû gunha. Û kurê birayê min û kur mamê min. Çend dişên te mala te bi xwe çend kes û kar? Ji mala min ji mala min pênc birayê min Me zerê de bû. Pênc birayên me. 17 kes ji mala min zarwê birayên min û birayên min li nêv wan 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 kuştiya de bû. 17 kes. Û ew yên mayîn ew keç û jin û ew çi lê kirin? Vica wextê mêr va vica bi rastî me mecmûa pişt xwe min nezanîn çi li wan kirin. Ew ê dî jî bi mecmûa birine dora gund her mecmûayekê li cihekî gund bi rastî min his kir wextê mecmûayeke dî jî li ba girê koço Hesa wê remiyê jî min kir, min dî ew jî remî kirin. Û tiştekî jê dî nizanim. Piştî hingê me baz da. Wextê me baz da me xwe çû li nêv perîzeyekê de vêşart. Tu çend ji wê mecmueyê hûn mabûn yanî temam nebûn? Kurê birayê min î birîndar bû min nikarî silgirim. Birayê min î hî jî birîndar bû û telba avê kire wê lal min nikarî tiştekî ji wî re bû. Ê dî hemû ew jî kurmamên min û mirovên min bûn. Bi rastî nizanim yanî niza çilo behsê bikim meten ji 1200 ji 1200 jin û mêr û zaro em 19 felitîne ji mezerê ji 1200 êdî hemû kuştin û êsîr kirin. Wê roja roja a karîtê roja meczerê 1200 li koco de bû. Em 19 nefer jî felitîn. Ê kuştî kuştin û ê girtî girtin û birin, êsîr kirin. Ew jin û keç û heta bi zaroka hemû birin. Bes me dî bi rastî me dît birin wextê ez ê me xwe di hevalê dî di hemrê wan 12 sal bûn. Wextê min bazayê ew jî ket nepî min. Û Rafit kurê birayê min î birîndar bû, min hişt min nikarî ez hilgirim û kurmamê min jî Edrîs ew jî birîndar bû û gelekî jî êdî ew jî birîndar bûn. Bes min yekî nikarî. Wî wextî nû ez fikirî min got şefer anîne wê me ê saxî jî vêşîrin. Nû min zanî şefer ji ber wê yekê anîne. Min nikarî ez xwe bigirim. Bi rastî. Yanî piştî ew kuştîne bi şefera ax dane ser? Min nedî bi şefer bes min baz da mesen bes ew şefer ji anîbûn ke me pî vêşîrin. Belê belê. Wextê min baz da di di şebab ketine pî min de ew jî li bin laşa ve mabûn. Hemrê wan 12 sal bûn teqrîben. Sefwan û Faris bûn. Ew jî hat geştine min. Me xwe çû vêşartê li cihekî. Pa nîro bû me got wê me bînin bi rastî me û ew em nêzîkî gundê Ereba jî bûn. Me got ew gundê Ereba jî wê nuha li me giriyê ke wê têlefona kin bijîn ev felitîne. Wextê min li wir min dî sisê dî hatin ji mecmuayeke dî sisê dî felitîn ji mecmuayeke dî hatin ew jî berib me hatin. Ew ji mecmuayeke dî felitî bûn em bûne şeş. Em şeş man pa te dî havîn bû meha heşt bû bê av em gelekî yanî gelekî teibîn û me ew kuştin hemû dî û ew laş me dîtin û tu mirovê xwe bibînî û birayê xwe bibînî û yanî çi wê biya mewqifê te meten tu bibînî hawîrdorî te mirovê te û birayê te û kurê birayê te û kur mamê te hawîrdorî te hemû kuştîn û tu nikarî çîqek axê bidiye ser wan. Niha tu ji xêzana xwe yanî weke te gotî çend birayê te û xêzana te ew jî hemû li wê karîsatê de çûyne û belkî hatibîne revandin û çi hatibîne kuştin jî şehîdkirin. Çendeke ji wan komkujiya rizgar bûne xelkê Koço çi ji we re hatiye kirin, çi ji we re nehatiye kirin, van rêxiraoyên nêvdewletî yên navneteweyî, hikûmetê çi ji we re kiriye ke hûn ji heman dem de karîsat bi serê we de hatîne, li heman dem de ke şahidên Ser wan tawanên dijî mirovatiyê hatine encamdan. Heta roja îro em 19 kes ji karîtêf ji wê meczerên felitîn heta roja îro gelek ji wan heta roja îro mialeca xwe dikin êd birîndar ê bi sê telqa bi çar telqa birîndar mialeca xwe ser hesabê xwe dikin heta niha kesî ne de'mekî madî ney manewî ne hikûmeta merkez ne eqlîm ne munezemeyê ey cihî Bi şerekî de'mekî me nekiriye heta niha. Belê hevalê keçê da em hevkarê xwe Tehsîn Kalo jî wergirin û em dê berdewam bin da em vê çîrokê bi ji hemû aliyan ve ew tiştên koço hatiye kirin ji hemû aliyan ve bizanibin û ka carê çi tawanên dijî mirovatiyê yan jî ew ew xelkê mayî bi kû de çûyne hûn çi çarenivîsê wan zanin. Tehsîn Kalo şev baş. Şev baş kak Elî. Belê kak Tehsîn wekû yanî ev çend rojek in ezmûn yanî îmtîhanên qutabiya ên xwendkara têne encamdan rewşa xwendkarên aware çawa ye çi gazindên wan hene çi bo wan hatiye kirin çi rexnên wan hene rolê rêveberiyên perwerde her ya erebî û ya kurdî jî li xizmetkirina xwendkaran de da ku pilên berz bi dest xwe ve bînin, çawa bû ke tu ji me re behs bikî? Tehsîn. Belê kak Elî gelek gazindeş layên taliba û. Belê kak Elî. Belê min hajî te heye kerem ke bêje. Kak Elî ji layê taliba û mamosta ve gelek gazinde ev rû têne kirin ku ji layê diraseta erebî û ya kurdî ve. Kerem ke berdewam be. Talibê talibê me li Êzdiya ameten û ê Çingalê xaseten ku li sala borî de û li evê salê jî de ku meedelatên bilind bi dest xwe ve înan ku ji Kurdistanê bigire û hetanekî bi welatên Ewropa jî belê ku ew talibên ev meedelatê bi dest xwe ve în evroka nizbeka mezin ji wan taliba evro di mala xwe toniştîne ji ber ku çi teîn nîne û qebûlatê wan nînin. Li malê ne evro gazinda van gelek taliba tê kirin û ya dî ew talibên mala xwe toniştî ku evro ji xêrî wan ji xêr ciheta tên li minezemata û dezgeha û muessesa li kampa li nêva kampa de şol dikin. Ku ewan çi şehade in û ew talibên ku xubrat û meharat heyn û derecatê mezin ê bilind bi dest xwe ve înan ev du ew li mala xwe dirûniştîne. Ev gazindeka mezin e tête kirin û ya cihê ku bi dehan talibê me ev ê sala çûyî ku dewama xwe berî çend rojeka ye jî ku ji ber mesarîf û ucûr neqil nebûn tirikandin ji ber çi harîkarî ne ji layê hikûmeta Herêma Kurdistan ve û hikûmeta merkezî ve û çi dezgehê ve jî re nehate kirin. Û bi sedan talibêt me ku îsal neçûn dewama xwe ji ber tekalîfê wan nebûn û ucûr neqil nebûn û çi harîkarî jî re nebû. Û ew talibên dewama xwe jî kirin geleka ji wan ev rû qesim daxilî de ku ucûr neqilê wan nînin ku an dayêne sûkê an gelek ji wan talibe bi heyvane naçin mala xwe kak Elî û hetanekî ku li gelek qisma jî me ziyara wan kir av nîne û kehreb ser wan de tê qutkirin. Belê Tehsîn em bipirsin rolê hikûmetê li vê dirê çi ye yanî Seredana wan xwendkaran kin, wan wan xwendingeha dikin, xwe li wan kirîne xwedan. Belê kak Elî xwe kirine xwedan bes ku li diraseta kurdî xwe kirine xwedan ku li diraseta erebî heta îro ne çi minadamê û ne hikûmetekî xwe lê nekire xwedan ku nimûne medresa a teaxî a ku a dirasa kurdî ji bîdaya salî de îhtîma bi wan tête kirin û xedemat û û tê jî re têne qedimandin. Û hetanekî berî du roja sêya jî ku her mihadirek ji wanê xwebexş ê ku li nêz medarsê teexî de xidmet kirî ku ji 500 dolarî heta bi 1200 dolarî ji layê minedem çend minedeman re hate selefkirin belê ku ew xwebexşên medarisên erebî de ku şolê tun û xizmetê tun ku yek dînar jê re nehate selefkirin nimûne kempa xankî deh mihadirî xwebexş li tê de ne kes silav li wan neke. Belê. Û medresa şariya 25 mehadinê jî ku ji wan re jî tiştek nehate serifkirin û duhî jî û evro medarisên miqabilî wan ê diraseta kurdî û teaxî 1200 dolar jî re hate serifkirin. Tehsîn Kalo ji Xankê spas bo van pêzanîna. Belê hevalê kiçê berî ku ka em biçin ba hevkarê xwe ku rewşa xwendkara bizanibin Me behsa wê yekê kir ku çi xizmet yanî çi harîkarî bo we hatiye kirin. Baş e ke harîkarî ya we ji aliyê rêxerawên navnetewî yan jî hikûmetê ke belkî wekû pêtivî nehatibe kirin. Çi harîkarî hatiye kirin ku hûn wan keç û jin û zarokên xwe yên mayî ta niha li destê DAIŞ de rizgar bikin? Kê alî harîkariya we kiriye û ew Rêkxerawên tên û ew ev hikûmet û çi kirîne ji we re ew ew tiştê ji we re dikin li astê pêtivî de ye ku hûn xelkê xwe qurtal bikin? Bi rastî heta niha Te bi çi rêkan bî? Bi rastî heta niha teqrîba 470 keç û jin û zaro ma rizgar rizgar bûye ji gundê ma ji destê DAIŞ. Çi tim min nedima û Çi cihet hikûmî harîkariya me nekiriye, ma eda mekteba Serok Nêçîrvan li Duhokê bi rastî wê gelekê demê me kir, bes eva pêşeş heyva diravê wê jî sekiniye nuha gelek jin û keç û gelek alemek li çi li parsê li geriyê li kampa derî bi derî heta karibê keçekê jinekê rizgar bike heq heqê mektebê jî sekiniye teqrîba eva şeş heft meha. Bes mektebê harîkariya me dikir wele çi cihdî nêt hikûmî ne hikûmeta merkezî ne munezemata kesî harîkariya me nekiriye. Bes Belê şeşeft heyvên wek ku te gotî mektebê jî pendî ne tenê nivîsîngeheke we vekiriye û geleka du defter û sê defter deyn kirîne û geleka serf kiriye û gelek li parsê geriyayne li kampê heta heqê keçekê jinekê Ê zarokî peyda bikin, zarwê xwe pî xelas bikin. Berî çendekê me dî ku ji aliyê rêkxeraweke Elmanî jî ve hindek hindek kes hatibûna rizgarkirin ku wan piştevanî kiribû ku bi hevkariya hindek biradera hatibûna rizgarkirin. Ew ê nivîsîngehê şerekî ragihandinê mezin jî li gel wê rêkxerawê wan kesan jî kir li heman dem de wekû te gotî ku ev heft meha pere li ber destê wan nîne û. Wekû do jî kesî heta niha Xelkê Koço hemû li kampa Qadiya ji roja hatîn ev ê rizgar ji bin ji destê DAIŞ ev keç û jin hinek tên zarweke bê dak û bê bab aîletê wî ne gelek hala heyne û hinek heyne jin pîre jin di sêkekê li ba meyne keş aîlê wan nefelitiye û ev keç û jinê dike difelitin hemû. Heta nuha ji aliyê hikûmetekê de demekî wan nebûye. Heta nuha yanî cilkê cilkê ba DAIŞ jî li ber wan nîne yek nîne mesrefekê yan mêr nîne tu zanî mêrek nîne. Zilam hatine kuştin. Zilam hatine kuştin. Ew jinek felitiya ne ratiba ne şuxla ne karê şuxlekî bike heta nuha halê me halê hemû xelkê kempê ji du heyva erzaqê cafid dine me û tiştekî dana ameten î kempê behwer bike hinek heyna nikarin kêlwek fîkî xwe bikirin û kesî damekî wan û manewiyen jî ne hikûmeta eqlîm û ne hikûmeta merkezî û ne mihafide kes nehatiye li ba wan rû neniştiye û galegalek negotiye manewiyatê li wan re yanî manewiyen jî kes nehatiye ne bes madî û kes minedimeyekê jî damekî wan nekiriye bi rastî. Em daxwaziyê dikin meselen hinek karibin damekî van van ê dike hatîn re bikin û ê dike hîç nehatîn ji destê DAIŞ em rizgar bikin. Baş e heval keçê berî ku DAIŞ bê hûn û elaqa we peywendiyên we li gel wan cîrana wan gundên ereba çawa bûn û tu dibîjî sebeb çi bû eger çi bûn ku ew bi xwe jî bên ku komkujiya dijî we encam bidin? Bi rastî sala şêst 56ê de gundê Koço hate avakirin. Heta ev karîta cî nehat ne mişkileyek ti mişkilên me û ereba çî nebûn û maalesef yanî bi îhtiram û teqdîr û bi hefla û minasiba û daweta û tehroka yanî dî mil ba me bûn û em mil ba wan bûn bi îhtiram bi kul îhtiram em kuştin û harîkariya DAIŞ kirin û hatin em kuştin wan ereba. Nizanim temaya wan çi bû ez nizanim yanî hedefê wan ji kuştina me çi bû. û ma ez bîjim hema weka fermanê berî ev jî fermane bû serê Kurda hemwa û du cara li ê Êzidiya. Çilo ferman hema heta aqilê me heta zimanê Kurdî peyivin her fermanê îne serê me weka Helebça weka xêr bes aqilê me a vê neqlê bi Şingal hatî bi ti dera nehatî û xastin gundê Koço îbade bû îbade cemaî ye. Te diviya ku Koço bête rizgarkirin û tu careke çî Wellahî gelekî xwe kir yanî bi xwe hestîkên wan kes û karên xwe. Bi rastî gelekî gelekî me divî ji roja ewil de bes maalesef yanî ne dewletê ne Umemul Muttehîde û ne Amerîka û ti dewleta yanî me divî me Koço rizgar bûba û gundê me rizgar bûba me çûba carekê me dîba ev komê kuştiya ne divê şartî me dîbane ka kî kuştiye kî maye heta nuha em nizanin. Teqrîba heta nuha hefsidî 750 ji gundê Koçoy mefkûd e em teqrîba 270 î êsîr maye ê dî hemûn mefkûd em tiştekî ji wan nizan. Me divê gundê me rizgar bûba me çûba me dîba carekê bes ez gazina min e mezin gazina min ez qenewat û elamê elamê Kurdî. Hevalê keçê em êne ser wê pirsê lê me kira behsa ew kesên rizgar bûn ji destê DAIŞ ku weke pêtivî xizmeta wan nayê kirin dam hevkara xwe wergirin dam zanibin ka çend xizmeta wan tête kirin û em dîsa dê berdewam bin û dê êne ser wê pirsê jî. Hevkara me Îlham Hesen ji Şêxan şev baş. Şev baş, şeva te û hemû bînera baş. Îlham heke tu ji me re bêjî bi taybetî ew kesên ji destê DAIŞ hatine rizgarkirin xizmeta wan çawa tête kirin û ketê rewşa awarên awarên Şingalê û awarên Êzidî bi taybetî li Herêma Kurdistanê bêxiye berçav. Fermo. Belê. Belê bi rastî êrîşên xelkê me berdewam in. Yek ji wan êrîş e ku ber bi havînê diçêt û dinya germ e û xîvetên geleke ji awara rizihan e û diriyan e û heta niha ti lacî ji wan re nehatîne wezehkirin, bi taybet kempa Şêxan. Û ava wan jî ez dibêjim heta niha ava wan a germ e. Û gelek ji wan li vê muberîdê ne yên ku muberîdê dike ji wan re wezeandin jî gelek jê xerabûne û gelek jê di vê muberîdê ne yên ku negirtîne. Rewşa wan ji vêkê gelek naxweş e yên ku Belê hindek hindek heyne ku li vê jî kampa de jî gazina nebûna kehrebê dikin yên ku kehreb jî gelekî ne baş e ji ber ku dibêjin. Belê Îlham te seredana hindek xêzana kiribû yanî ew ê ji destê DAIŞ rizgar bûyîn ew kî bûn û çi xizmet bo wan hatiye kirin û keceke ji me re behsa wan bike. Belê. Em bêne aliyê rewşa keçê dima ê ku ji destê Dewleta Îslamî li Iraq û Şam DAIŞ hatin rizgarkirin. Ev vêke zulmeke mezin li destê wan dê dîtin û jiyaneke zehmet li ba wan dîtin. Rewşa wan bi taybet geleke xerab e. Bi rastî ji ber ku çi girîngî bi wan nayê kirin ne ji aliyên rêkxirawên mirovayetî ne jî ji aliyên hikûmeta Herêma Kurdistanê û kes serda serê xwe li wan nayişînê. Nuha jî ez dibêjim berî ev çend rojek in ez çûm serdaneka malekê. Zarokek bû emrê wê 12 sal bûn. Bi tenê ew ji xêzanekê kamil rizgar bûbû yan ku xêzana wê niha hemî destê DAIŞ de ye. Li bal ba xal û mamê xwe ye yan ku xal û mamê wê lê xwedî derketin. Wek wê jî wan jî diyar kirî ku heta niha kesî harîkariya wê nekiriye. Ne rojekê kanalekî televîzyonî serdana wê kiriye. Bi tenê dûrê xirawîn dêr xiraw hatin serdana wê kirin. Wan jî bi tenê pêzanînê di wê wergirtin lê pa harîkarî negihandine wê. Belê. Îlham Hesen belê belê Îlham bêjim demê me. Bi tir bi rastî girîngî bi wan bête kirin. Yek wan jî got wekû xalên keçikê jî diyar kirî çonda cînsiya wê belê. Belê Îlham Hesen ji Şêxan spas bo van pêzanîna. Hêvîdar in ku xizmeta hikûmet û hewr wiha rêxrawên navnetewî bîtir bi erkê xwe rabin û awirêkê li rewşa aware bidin ku ev du sala jiyaneke pir zehmet diborîn û werzê havînê jî hatiye pêtivî bi gelek tiştayî ne. Belê hevalê kiçê berî ku em çin ka rewşa awara bizanibin te rexne li ragihandina Kurdî kirin ke em em jî yek ji wan kanalên Kurdî Kurdî ne. Ke te çi rexne li xwe li Badînan saz jî heye kerem ke. Êzdiya hemû û xasenê gundê Koço ser îlama Kurdî qenatê Kurdî hemû heye. Lan karîtha ji karîtha Êzdiya mêstir çê nebû xasin a gundê Koço. Yanî Spay kerna ne nisba 1% bû bi nisba Êzidiya heta roja îro televizyon qenatê erebî qalê dikin û kurekî xelkê Sûrî muhacir avê de hemrê wî du sal bûn heta niha televizyon qala wî jî dikin bes bi hezara bi deh hezara Êzidî aware bûn û hatine kuştin û komkujin nuha û ne di vê şardîne heta nuha elam gelek ya yanî em muqesere bi heqê wan. Behs dikin û rojane rapor jî heyne bes kême kême yanî rastî li astê pêtivî de. Gelek ya kême. Yanî berî çend rojeke yanî hindek ji kesûkarên te bêjim demê rizgarkirina wan yanî demê operasyona rizgarkirina wan de bombeke bi wan de teqîbû. Ez ji ber çi dibêjim gazinên me? Niha jineke jineke pîrekeke li ba min li kempê ye sê zaro di wê DAIŞ sê zaro di wê dikiçkok sê zaro bi jehrê kuştin û li televîzyon li Facebooka elan kirin heta niha gelekî televîzyonê behsa wan nekiriye. Berî ve çendekê deh panzdeh roja sê keç ji gundê me di do ji gundê me bûn yek ji Til Izêr yek ji wan keç mama min bû. Ji destê wan kafira xelas bûn, ji Hewîca hatin ebweke bi wan ve fecirî, di do jî kuştin û yek jî birîndar kir û çavê wê çûye û wicihê wê hemû heta niha yanî ez ji ber çi dibîjim îlama zeîf e. Yanî em muqesere bi heqê Êzîdiya ametin xasen bi xelkê gundê Koço û van evê Hevalê kiçik kurtî heke dumahîk peyva te bi kurtî yanî gelek bi kurtî demê me nemaye heval dibêjim bi kurtî dumahîk peyva te çi ye? Xwedê ez daxwaz dikim ji serokê hikûmetê û serokê Kurdistan û hemû kesê karibê tiştekî ji van keç û jinê êsî re û van zarwê mieskera de tedrîbê dikirin û dihelimîne Quranê û dihelimîne silahê ce bifecirîn em em daxwaziya me kesî karibê wan ji me re rizgar bike. Belê kiçê Emo Silo yek ji rizgarbûyên ew komkujiyên derheqa xelkê Koço encam dayîn ew ê ke DAIŞ encam dayîn dijî xelkê Koço spas ke tê mîvanê bernamê morkirin bûyî her wiha em hêvî dikin ku hemû kes û karên te û xelkê Êzidî hemû jî ew ên mayîn jî bêne rizgarkirin careke dî vegerîne nêv kes û karên xwe. Belê temaşevanên hêja li vê derê em gihiştine dawiya xeleka xwe vê carê jî bi xatira we.